Lê vegera siyasî ya Rojavayê Kurdistanê doh li Navenda Çand û Hunerê ya Mihemed Şêxo ya bajarê Qamişlo civîna xwe ya pêncemîn li dar xist. Civîn bi awayekî ji çapameniyê girtî pêk hat û heta dawiya şevê dom kir. Piştî civîn bi dawî bû endamê lêvegerê Mihsin Tahir daxuyaniyek da çapemeniyê. Tahir destnîşan kir ku lêvegerê civîna xwe ya pêncemîn li dar xist û di civînê de geşedanên dawî yên li Rojavayê Kurdistanê, Sûriyê û cîhanê, her wiha kar û xebatên komîteyên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk û Parastinê hatin gotûbêjkirin. Tahir da zanîn ku di civînê de mijarên hatin destnîşankirin ên wekî hilbijartinên herêmî ku niha amadekariyên wan li Kantona Cizîrê tên kirin û erkê xweparastinê. Lê li gor zanyariyan ku di civînê de pirsa hilbijartinên şaredariyan hat kirin ku biryar e di sêzdehê vê mehê de li Cizîrê bên lidarxistin. Ku nûnerên ENKS'ê ji tev demê xwestin ku hilbijartinên şaredariyan paş bixin heta ku lêveger biryara xwe bidê. Lê wek çavkaniyê got, got tev demê ev xwestek red kir. Her wiha Tahir êrîşên çekdarên DAIŞ'ê yên li dijî herêmê û êrîşên dawî yên li dijî gundên Aşûriyan di xeta Xabûrê de şermezar kir û wiha dom kir, Em êrîşên çeteyên li dijî herêmê şermezar dikin û em bang li civaka navdewletî dikin ku di vê demê de berpirsyariyên xwe yên mirovî û exlaqî û qanûnî pêk bînin ji bo xilaskirina welatiyên ji aliyê çeteyan ve hatine revandin tevbigerin. Tahir di dawiya daxuyaniyê de got, Golê veger karê komîteyên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk û Parastinê bişopînê û ji bo pêkanîna xalên Hevpeymana Duhokê di zûtirîn dem de hewldan bêne kirin. Û ev tişt anî ser ziman. Me bi pirsyarî ev mijar û hemû mijarên hatîn destnîşankirin gotûbêj kirine. Dê ji bo xizmeta gelê Kurd û hemû civaka Rojavayê Kurdistanê çareserî bêne destnîşankirin.